Bi rêya telîfonê birêz Siyamend Elî berpirsê navenda rakanna YPG'ê beşdarî bultena me dibe. Birêz Siyamend dema te baş be armanca sereke ji lidarxistina operasyona xurtkirina ewlehiyê taybet li gundewarê Dêra Zorê û di vê demê de çi ye û çend hêz beşdarî vê operasyonê ne? Dema wan hemû temaşevanan xweş be, helbet em dizanin demên dawî de liv û tevgera şaneyên DAIŞ'ê li herêma Dêrezorê û gelek herêmên dî êdî heta rêjeyekî pir bilind zêde bû. Ev jî sedemê xwe bûn bi taybet ev êrîşa dewleta Tirk a li ser herêmê, derketina balafirên şer û hedefgirtina heval û şervan û fermandarên Yekîneyên Parastina Gel YPG û YPJ û QSD. Ev hemû bûne sedem ku di wa çolistana de liv û tevgerekî DAIŞ'ê zêde çêbibe. Helbet ev jî tengaviyekî pir mezin ji bo gelê me, ji bo eşîr û qebîle, ji bo malbatên me ên ku li Dêrezorê jiyan dikin, ev hemû metirsî ser jiyana wan e ku hate jiyankirin. Çeteyên DAIŞ'ê ev nakê wek sexerekê dîtin û kiryarên xwe yên ên xirab û hinek ew bêjin ew xwe çeqçî ne, ew bi xwe ribin ên ku di herêmê de fersat dîtin, liv û tevgera xwe zêde kirin. Ser vî esasî û ser esasê bangawaziya gelê me, eşîr û qebîleyên ên ku li Dêrezorê cî digirin, bangawaziya şervan û hevalên xwe, zarokên xwe yên parastina gel YPG, YPJ, QSD kir da ku wa ji vê kiryarên DAIŞ'ê û wan şaneyan xilas bikin. Ser vî esasî pêngava QSD'ê hate destpêkirin do di şeva 27 Tebaxê de hêzên me li ser em karin bêjin çar mehwereyên esasî gav avêtin di xeta Şedadê heta Siwar û Merge de û heta gihana derdora xetên Siwar her wiha xetên Xetil Meamil ku tê binavkirin û xeta Xurafî û her wiha milê xetên Ebû Hemam û Bisêra û Hecîn herêmekî di çarçoveya xwe de got zêde 200 kîlometr murabean ev wek hedefê me bû. Helbet gelek ehdasiyat û ehdafên mistaq di destê me de hebûn ku ji bo me amade bûn nav destê hêzê me emnî de ser vî esasî pêngav hate destpêkirin. Belê ji xwe do saet heştê êvarê operasyona we dest pê kiriye heta niha encamên vê operasyonê çi ne çend kes hatine girtin gelo şaneyên DAIŞ'ê hatine girtin û operasyon heta em bêjin çi radeyê em bêjin li kîjan herêman taybet diho dest pê kir. Rast e, operasyonê ji do saet heftê ku dest pê kiriye heta weke vê dikê di encamên erêniyê dikare wisa binirxêne bi taybet girtina biha çeteyên DAIŞ'ê ku niha ji me re wa zêde gihaye 10 kesa. Her wiha hinek ew ew kesên muxerib û ew kesên ku rûspiyên me tehdîd dikirin beriya pera re beriya tehdîdên malbata re ku ji wan jî zêdeyî 12 kesan hatiye girtin. Her wiha hinek nuqteyên û ew karên û û qileyên DAIŞ'ê ku xwe diveşardin tê de hatin dîtin û hatin xirakirin. Li kêleka wê nakê jî hêzên ku niha operasyon dikin bi taybet li herêma em bêjin dewarên Meamil û Pisêra û Hemam û xetên Siwar û wan nake bikarin bêjin heta xetekî baş ku zêdeyî mesafetekî 60 kîlometrê hatiye paqijkirin. Di rojên destpêkê de jî hewldana hinek çeteyên DAIŞ'ê an jî hinek nenas bûn heta rastî bê ser ziman û êrîş hinekin ser şervanên me kirin. Di encamê şer û pevçûna de sê kes hatin kuştin û her wiha qederek ciwanekî jî niha di destê me de û tehqîqatên me di vê çerçoveyê de hîn jî berdewam in. Îşev di saetên niha ne ku em were ser telîfonê me, operasyon careke dî bi hêza xwe giran di milê xetên xurafî re hîn berdewam e û encamên wênakê ê saetên pêş de heke ku li ser ragihandinê jî êne derxistin. Belê em bêjin ev operasyon wê li ser çend qonaxan be. Ya din jî qedexeya derketina derve ji bo rêveçûna operasyonê li Hesekê hatibû ragihandin û ew qedexe hate rakirin em dikarin bêjin ji ber serkeftina roja yekema operasyonê bi awayekî yan jî astekê baş ev qedexe hat rakirin. Helbet ji ber ku operasyonekî bi vê mezinbûnê li herêma Dêrezorê hatibû destpêkirin, ne dûr bû ku şaneyên DAIŞ'ê ên veşartî li gelek cihên dî bi taybet li bajarekî wek Hesekê ku tê de mezintirin heft bo DAIŞ zêdeyî 4000 DAIŞî ku dûr dikene her wiha kampa Holê ku li wir nêzî wê ye ser wî esasî hezrekî wê yekî hate kirin û helbet hinek operasyonên me taybet jî ku dûr de hebûn em karin ji ser wan nakê ragihînin ser vî esasî ew Çûn û hatinek sekinandin. Lê em bawer in divê guna min yekî ji wî derê dûr in. Em niha di herêma Dêrezorê de ne. Lê lê teklîmê ku digihine me niha li wê derê hêdî hêdî rewş vegerê aramî û êdî bajarê Hesekê jî. Rê û rêçkinê me têne vekirin. Belê em bêjin destpêka we ragihand ji xwe ev operasyon li ser banga rûspî û xelkên herêmê bû. Rola rûspiyên herêmê û xelkên wê yan jî alîkariya wan bi hêzên leşkerî re heya çi astê rûspiyên herêmê û xelkên wê alîkariyê didin hêzên leşkerî di vê operasyonê de? Helbet serkeftina vê operasyonê û destekdayîna herî mezin ji eşîr û rûspî û malbatên me ên Dêrezêrê bi xwe şervanên me ên li Pirsa Dêrezê û Efrînê bi xwe ji vê derê ye. Li ser esasê pêşwaziya hêzan her û alîkarîkirina wan a kê û malûmat û agahiyên ku dixistina destê hêzê me de bû cihê serkeftinekî û cihê xurtbûnekî ji vê hemleyê. Belê birêz Siyamed em bêjin bandora vê operasyonê taybet di milê civakî de wê çi be? Helbet operasyonekî bi vî rengî wê rehetiyekî pir mezin ji bo gelê me Dêrezorê û herêmê giştî bêne ji ber ku firset nade ew me got ew kesên ku xirabiyê digerin û aramiya jiyana gelê me Dêrezorê dixin nîqaşê de û xeteriyê ava dikin. Operasyonekî bi vî şeklî wê aramiyê peyde dike wê manewiyatê wa bilind dike wê van hêzekî wa wek hêzekî Esedê heye ku dikare li hemberî van kiryarên xirab bê sekinandin ev hemû cihê manewiyatê bilind e ji bo gelê me. Belê gelek spas Siyamend Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPG bi rêya telîfonê beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.